Ev çalakî û çalakiyên ku werin jî wê heme di yek riyê ve dimeşin ji bo xatirê weke dextekê li tevgera siyasî bê kirin, ji bo xatirê rêzgirtina mala Kurd, tifaqa di navbeyna partiyên siyasî de kaxeza bi yek ku li Şamê bê tevger heme li piştgirtiya wê bike. Em heme kesên ku roşenbîr in, zana ne, akademî ne di wê xebatê de ne zextekê li partiyên siyasî bikin. Welakin hêviya min ew e wextê ku ev kar bi ser nekevê Milet gerek li meydana bê, gerek milet ra bê ser xwe, gerek serhildanek bê kirin ku dextekî mezin li tevgera siyasî bê kirin ku yek deng tenê li Şamê hebê. Bê guman tebîî ye ku nerînên cuda di navbeyna tevgera siyasî de hebin, xîlafatê we hebin. Eva tiştekî normal e û eva tiştekî beşeriyetê de di xîlafê de jiyan dike yanî. Lakin ew xîlafatê hana dikarin dîsa li Qamişlo berdewam bikin, dîsa li malê xwe hûn dikarin wan nakokiyê xwe berdewam bikin. Lê li Şam divê em ser yek dilî bin, em bi yek dengî bin û miletê me jî çawa bi dehên sala qurbanî daye û piştgirtiya tevgera xwe kiriye, wextê ku deng li Şamê bi tenê hebe ev milet dîsa xwedanê wê wefadariyê ye, wê wê piştgirtiyê bike. Hêviya me ji Xweda ew e ku yek deng bê, yek kaxez bê ji bo xatirê ku em ser bikevin înşallah.